Belê wekû ya diyar ku mawekê kurtî maye bo hilbijartinê di parêzgeha Neynewa. Wekû Neynewa êkiş cihêt here giring e bo Kurda. Ji ber wê çendê ser aştê mêjûyî dê bînîn ku bo mawê berî çendîn hizar sala ye ev cihe cihê Kurda bûye. Di gel wê çendê jî dê sehkenê piştî azadiya Iraqê gelek şayisteyê darayiyê di van deverê di veqetiyayî li herêmê wekû Şêxan û wekû Şingal û gelek cihê dîtir yê dihatîne birîn ji layê hikûmeta Iraqî ve. Lewma pêgehê me Kurda heger ev rûkeyê bi hêz bîtin li Neynewa dê bîte egerekê mezin ku ev şayisteyê darayî careka dî bizirine ve û proje bihêne encamdan li van devera. Di gel wê çendê ev kor û semînara û ev bangeşeya hilbijartina dê bîte egerê wê çendê ku em xelkê xwe han deyne bi hemî rêka û her êk û bi rêka xwe da beşdar bin di prosa hilbijartinê de di heman dem jî de bîte fişarek ku xelkek beşdariyê biketin û lîsta me ya 197 bîte lîsta êkem ser parêzgeha Neynewa. Bijartinê encûmenê parêzgeha Neynewa bo xelkê me yê Kurdistanê û nexasima ev deverê me yê veqetiyê Şerêma Kurdistanê giringiyeke gelek heye. Ji ber ku em ê di nakokiyekê de digel Erebe de ew dakokî û berevaniya gelê me ku wan menatiqê divegere Şerêma Kurdistanê Em qarîn di rêka van denga û netîceyê serkeftina lîsteya Kurdistanî bi dest xwe ve bibînîn û ev madê 140 jî bête çareserkirin. Di hemî ew prosa û hilbijartinê di borî de jî lîsta Kurdistanî lîsta êkê biya. Lewma em wek Kurdistanî yê kar dikeyn di vê qonaxê de jî Lîsta me ya êkê bitin. Kombûn û semînar û bangeşa digel hemû tex û çîna ya berdewam e û em ê li wê baweriyê jî dî rolekî serkeftî yê baş nexasima li devera me ya Şêxan û Elqûş dê şên netîceke encamê di baş bi dest xwe ve bibînîn li van hilbijartina. Da hemû xelkê me jî yê karê xwe diketin bo hijdey 12 Wek karnavalek, coş û xiroşekî mezin bijîne ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bideyîne lîsta 197. Bi dîtina min gelek ya girîng e, genc di van cure semînara de yan jî van xola de yan her babeteke hebîtî girêdayî bîtin bi neteweyetî ve beşdar bîtin û xemekê lê bixwtin û we'yê xwe zêdetir lê biketin berev pêşvetir betin. Wek ku em bînî ku bîtin cihê daxê ye pitir ya kesanê di akademî yan kesanê bi rewşenbîrî ve girêdayîn. Me bi şikil am neşiye wê hesta neteweyetî bi wî gencî çêkein ku bîte ew roja dengdanê biçite ser sindoqa. Ev cewab dîtina min ev e êke ji tê gelekê baş û ev hewa henê ku berdewam bît nav te xwe genca de. Çimkî ev qeziya henê qeziyeka neteweyetî ye, divêt em her êkê ji me yan her gencek hest bi berpirsayetî biketin û roja dengdanê biçite ser sindoqa.